Ev zêdeyî mehekê em derdikevin 18 cara em derketin bajarê Kurda ê Cezîrê bi giştî û ê deverê dî jî. Rastî gelek pirsgirêkên me hene. Yanî piştî rejîma Sûrî piştî rejîma Sûrî hate hilweşandin kêfa xelkê hat got em ê jiyanek xweş derbas bikin. Lê mixabin me dît ew xewnê hana neçûne serî. Temam ez jî wekî we bawer bikin. Yanî dema Jeneral Mazlûm Ebdê çû cem Seyîd Ehmed Şerah mijarekî esas jî mazot bû, kehrebe bû. Ev hat nîqaşkirin. Lê ana ev çend roj e zaten vegeriyane. Em ser vê nîqaş dikin. Gerek mazot çareser be. Cem me kehreb tune. Xeta bedîl jî ê dirêj bike. Ji bo wê gerek Mazot werê dayîn mesela me ya cenetora ye, mesela me ya empêra ye. Em em rojane jiyan dikin. Yani ji bo wê ev hatiye nîqaşkirin. Ana em xwe bi xwe ne. Tucar jî serraf jî. Min ji ware gotiye gerek ew jî piçek tethiye bikin ser pişta feqîra firsetê îstiglal nekin. Ketine xwepêşandanekê pêşiya Mudîriya Mintiqa vê rêveberiyê ji bona Muteqaidîna xaneneşîna ji bona xaneneşîna ev ê heya ana heya ana mûçeyê wa ratibê wana nedaniwa ya didiwa ji bo bihabûna mazotê û ev bihabûna ev bihabûna pêdiviya dindirê vî welatî di rêvebiriyê got em ê ez jî dengê xwe tevlî dengê we dikim û sibe saet 10 wê li berî da Qamişlo bi li hêviya me bi em ê hevdû nal wir bibînin soz dayî Soz dayî van pirsgirêka çare ev pirsgirêk çareser bibin. Ev me hûnî bik me herwa em derdikevin û bi vê telê me kir her sê çar roj em derdikevin û em mustemirin me telîbê me bi cî nayên û heta ana mesûlik nehatibû cem me. Îro em hatin cem mudîr mentiqa pêşa mudîr mentiqa û me bakir mudîr mentiqa hat daket cem me got înşallah ez ê va qedayê we ez ê hil bikim. Teban qedayê me gelekî çîkin av didê feqîrtiyê yê. Es'ar biha dibin, ratib ew ratibe û a muteqaidîna ji xwe ew musîbe ye. Alem di vê di vê nîrwahinê di vê kelkela germê de wê bên bisekinin pênc şeş saeta heta ku ratibê xwe bistînin ew jî ku bistînin. Wê ji Dêrikê bên, wê ji Qehtaniyê bên, wê ji wê ji Dirbêsiyê bên, wê ji Amûdê bin û ratib tune. Ana we'd dayî me gotî sibe saet 10 ez ê bêm cem muteqaidîna em ê jî hazir bim gotî ez ê hil bikim ka em binerin. Na hatina gel pêşiya mudîr mentiqa û ez bi xwe jî dengê xwe dikim nêv dengê milet de ji ber em em bi xwe jî ev çend roja heftiyeke em li ser van mijara disekinin û dengê xwe digihînin cenabê muhafiz eyne demê de dengê xwe digihînin Şamê ku ev xwestekên milet rojek berî rojekî çareserî jê re were kirin.